Li Parîsê li paytexta Fransa damezrandina Enstîtuya Kurdî hate pîrozkirin. Hejmarek berpirs û kesayetiyên diyar yên Kurd û Fransî tê de beşdar bûn. Serokê berê yê Fransa François Hollande di merasîmê de amade bû û ji peyamnêra Rûdawê ji Ala Şarlî re got, Nabe ew qebûl bikin ku Kurdên Sûriyê rastî zehmetiyan werin û hinek caran dibêje ji aliyê Erdogan ve şerê nasnameya Kurdan tê kirin. Serokê berê yê Fransa dibêje ne ji Kurdên Sûriyê be wan nikarîbûn bajarên ku DAIŞ'ê rizgar dagîr kiribûn xistibûne bin kontrola xwe rizgar bikin. Hollande behsa Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê jî kir û got, Ne ji Kurdan ba ku li dora Serok Barzanî kom bûne û şerê DAIŞ'ê kirin, bajarê Mûsilê jî ji DAIŞ'ê nedihate rizgarkirin. Serokê berê yê Fransa Hollande ji Rûdawê re dibêje, Kurdan civaka navdewletî ji DAIŞ'ê parastin. Baweriya wî bi Kurdan tê, ew ji bîr nake dema ku serokê Fransa bû û pêşwaziya fermandarên Kurd yên jin kir, di eniyên şer de li dijî DAIŞ'ê jî şer kiribûn. Pêwîst e Fransa her tim tişta ku li Îranê dibe qebûl neke, ku ne tenê li dijî jinan e, lê li dijî kemîneyan e jî. Her wiha nabe em qebûl bikin ku li Sûriyê Kurd rastî zehmetiyê bên û heta hin caran jî şerê nasnameya wan tê kirin ji aliyê rejîma Erdogan ve. Paşê li Iraqê em her tim girîngiyê bi wê yekê didin ku Kurdistan pêgehê xwe yê temam bigire di vî welatî de ku navê wî Iraq e. Lê di heman demê de jî Kurdistan roleke taybet di nav de bilîze. Bi xweşhalî Kurd xwedî rol bûn û hîn jî xwedî rol in li dijî terorê û li dijî DAIŞ'ê. Eker ne ji Kurdan ba ku li dora Serok Barzanî bûn, Dibe ku heta niha jî Mûsil dagîrkirî ba ji aliyê Dewleta Îslamî ve. Li Sûriyê jî eger ne ji Kurdan be, me nedikarî wan hemû bajaran rizgar bikin ku Dewleta Îslamî ew dagîr kiribûn. Her wiha ez tişta ku Kurdan kir ji bo destgîrkirina wan terorîstan qet ji bîr nakim, ji ber ku vê yekê hişt civaka navdewletî ji metirsiya wan parastî be. Baweriya min pir bi wan heye, ji ber ku Kurd bi cesaret in û Kurd xwedî pransîp in û kar dikin da ku rêz li hin nirxan bê girtin, bi taybetî derbarê jinan de. Ez qet ji bîr nakim, dema ku ez serokkomar bûm, Min pêşwazî li çend jinên Kurd kir ku di rêza pêş de çûbûne eniya şer, dema ku şer li gel DAIŞ'ê hebû. Elle est toujours difficile en Syrie les Kurdes. Hîn jî zehmetî hene. Li Sûriyê hîn jî Kurd rastî êrîşên milîsên Tirk tên. Li Îranê jî, wekî we behs kir, hîn jî hin niştecî rastî êrîşê ji aliyê rejîmê ve tên. Lewre divê piştevanî berdewam be û ev jî armanca vê civînê ye ku niha Ez ê beşdarî wê bibim. À laquelle je vais maintenant participer.